kirin. Endazyar Xedîce Mihemed rêvebera Rêkopiran ya Duhokê ji Duhokê zêdetir vê mijarê behs dikîn. Xedîce xan gelek spas ku hîn gel me dane. Giştî gelekin ew projeyên Rêkopiran li Duhokê û Silorê wê hatîne temam kirin. Lê girîngtirîn ew proje çi bîne ku ji mêwana çend bîne ku li serdemê kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê temam bûyne heta nûke. Yek ji projeyê gelek giring ku nike jî amaje hewa pêdayî çêkirina rêka serekiya Îbrahîm Xelîl bo Dêrebîn bo Mifreqa Sihêle ye. Ev e yek ji wan proja ye ku ne tenha xelkê deverê faydê jê dibînin belku parçeke ji rêrewa bazirganiya navbera Tirkiya bo Herêma Kurdistanê û Êraqê bi giştî û barekê yekcar giran ji ser e. Ev proje dest pê kiribû lê sala 2012 dest pê kiribû. Egerê qeyrana darayî proje maweyekî rawesta bû. Belê ji ber girîngîdana hikûmeta herêmê bi vî projeyê bi taybet kabîna nehê bû temamkirina rêkê serekî ku biçêt xizmeteka baştir bikin xaseten bo parastina selameta hatin û çûnê û ber ku me ferd zanî texeka diya asfaltî li vê rêkê bihête zêdekirin xweşbextane rezamendî hate kirin û texeka asfaltê ji cûrê ston mastîk asfalt hate zêdekirin ser vê rêkê piştî rezamendî ji Serokatiya Encûmenî Wezîran hatiye wergirtin û belênder nûke dest bi kar bûye li karî. Rêja encamê li projeyê nêzîkî 86 sedê ye û li vê texê ev texê em kar tê da dikeyn nêzîkî 17 sedê me kar tê da kiriye. Eger zelîve cew mecalî bidetin ji ber ku karê asfaltî girêdaye derece herareta cewî ve ev proje dê xilas bîte nif sala eger ne dê çîtin bo sala bihêt inşallah. Xedîce xan tu gel me da bimîne lê her em dê li Duhokê bimînîn girêdayî taybetî jî pêşkêşkirina projeyên xizmetguzarî ku vê carê parêzgarê Duhokê Doktor Endazyar Xedîce Mihemed ku rêveber rêkopirana Duhokê gel me da bû. Xedîce xan gelek daxwaza lêborînê dikin. Yani her girêdayî xizmetkirinê bûye ji ber hindê êdî me ev mijar jî veguhastin çil Hewlêrê bid çil Duhokê bid. Babetê girêdayî rêkopiran durustkirina wan a qonaxeka giring e. Lê bi taybetî jî girêdayî sexbêrîkirina wan, çavdêrîkirina wan eger pirsgirêkek di rêkê de hebe, hikûmet û rêvebertiya we çawa çavdêriya rêka dike, çi yên nizîk û nav bajêran, çi jî yên dîr û heta rêkê di nêvbera bajêran de. Rêkê serekî ji layê rêveberiya me dihêne çêkirin û rêveberiyek heye bi navê Rêveberiya Sexbêrî û Parastina Rêk û Pira. Erkê parastina rêka û sexbêrkirina wan li ser vê rêveberiyê ye. Ev rêveberiye budcek bo tête terxankirin heyvane ku vê karî radibîtin ku rêkê serekî sexbêr diketin û çavdêriya wan diketin û her wesa karê ramalîna befrê û karê dî hemî erkê vê rêveberiyê ne. Ev rêveberiye pê silfa bo heyvane tête dabînkirin û piştbestin bi kadirê xwe yê dayî rêveberiye û mekaînê xwe vî karî encam didetin. Yani babetê rêkopira gelek rêvebertiya heta gelek wezareta jî pê vegirêde. Babetê bi taybetî jî parastina jiyana welatiyan jî ku hem rêvebertiya we jî hem jî ya hat nûçûnê pêk vegirêde bi taybetî jî heta kertê taybet jî di nav de vê dimayekê ku ew jî girêdayî hişyarkirina welatiyan û kamîna yanê danîna kamîrên hat nûçûnê çi point û point be yan jî bi giştî jî ji bo ku lezatî nebe rêk dixweşin gela cara genç yanî hewl din bi lez trombêlê pajûn heta çi rade hem rêk parastîne hem jî danîna kamereyan ji bo wan rêka alîkar biye ku bûyerên hatinûçûnê kêm bibin. Bedaxewe hinde cora me ya seh kiriye piştî me rê kirî du sayt rêk xweştir bûy rêdanê hatinûçûnê zêdetir lê hatîn. Ev e zivrî te ve bûye eger yê ku rê gava xweş bîtin pey pabendî bi rêja xêrayiya rêpêdayî nahête kirin ku ev e yek ji egera ye ku selametiya hawwelatî bi xwe jî û kesê dewrûberê wî jî têxîte di metirsiyê de. Lewma ew e ku heye navbera me û rêveberiya hatinûçûnê de hemahengiyeke gelek baş heye. Bi taybet piştî danana van kamîrêt point to point û kamîrêt gerok bûye eger ku ev babete baştir bihête kontrolkirin bi taybet ser rêkêt reîsî rêjêt rêdanê hatin û çûnê kêm bibîtinin û xizmeteka baştir a hawelatiya bihête kirin. Xedîce xan babetê geşt û guzariyê, geştyariyê ku ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve weke çavkaniyekê dahatê baş yanê karê li ser hatiye kirin. Salê derbas bû de gelek cara geştyar û heta welatiyên bo nimûne Dihokê em wergirîn gotin cihên geştyarî me hene lê bi rastî jî rêk hosat xweş nînin em gehîne hemî cihên geştyarî. Çawa rêveberiya we kar ser vî babetî bi hemahengî digel wezaretên din hatiye kirin, rêveberiyê din ku hikûmeta Herêma Kurdistanê alîkar be rêk bêne xweşkirin, cade şeqamên ku berev wan rêka ve çin, wan cihên geştyarî ve çin temam di xizmeta welatiya de bin. Ji layê saxbirkirinê ve karê wan berdewam e bes li layê çêkirina rêkê serekî bi taybet deverê geştyarî deverê dimê geştyarî ber sirûştê Kurdistanê hemî deverê çiyayê asê ne çêkirina rêkê li van devera ku ji me yê zor pê divên û giringîdan yekem tişt hatiye kirin bo rêkê ew ê gele hatin û çûn ser êk ji wan wekî rêkê reîsiyê mabeyna Duhok û Hewlêrê rêkê di mabeyna dergehê sinûrî û Duhokê. Bes her wesa ew mana wê wê nîne rêkê di geştyarî me yê pêşguh avêtîn. Bo nimûne devera Amêdiyê li Duhokê yek ji deverê di here geştyarî ye. Dever me kare li ser kiriye ku evan rêkê dîzayna rêkê hazir bûye. Da me kiriye di bernamê di xwe de ku her gavekê ku ji me kebîtin ev rêke jî wekî rêkê dî bibîte cût sayd. Û rê xweş bibîtin û cihê tay babetê geştyariyê vî babetî çêkirina cihê rawistanê trombêla berçav bihêne wergirtin. Her wesa meselen bo devera Berwarî Bala û Tûnela Metînî her ji mêje were me dîzayn bo amade kiriye ku hazirîn ku her demekê bişêyîn bûcek bo bihête dabînkirin kar bikeyn da pitir xizmeta deverê di geştyarî jî bihête kirin. Yek ji projeyên giring ku nû ket warê cêbicêkirinê de ye, projeyê bi taybetî jî Rêka berev Duhokê ve ye. Yanî rêk ji Hewlêrê wekî mirov derdikeve gelek rêk û pêk û xweş e. Lê nûke ew projeyê bi taybetî jî cûtsayîdkirinê ya şêxan ji bo ba Edrê ku nûke xelk rêka çûne di nava şêxan de bi kar tînin. Ew proje çend ji sadê temam bûye, kengî dê temam be û ji bo rêkên nava şêxan de yanî ew rêk jî kar ser tête kirin. Ew gehiştiye çi qonaxekê? Vê gavê du rêkê serekî me hene ku li vê deverê ku karekê baş tê de tête kirin. Yek ji wan rêka rêka Dihûk bû ba Edrê ye ku ev rêke bere bibîte cû say da têra qebara wê hatin û çûnê biket. Kar vê rêkê dest pê kiriye, karekê baş tê de tête kirin. Rêja encamê ji ber ku karê texit asfaltî wan nehatîne encamdanê rêja encamê bi giştî nêzîkê dehê sedê ye. Bes tu şê bêjî ev nêzîkê neh kîlometra karê axê berev dûmahîkê diçin. Karê çêkirina kar giheştiye texê berê şikestî û kar tê de yê berdewam e. Maweyê projeyê sê sal in lema em pêşbînî dikin ku sala ayende înşeallah encamê wê diyar bibin. Rêka dî jî a ku beref encamê diçîtin rêka daxilî Şêxan e heta perestgeha Laliş ku parçeyeke ji rêka serekiya Şêxan Etrîş jî. Ev kar jî kar baş tê de hate kirin rêja encamê li vê rêkê nêzîkê 15 sedê ye. Karekê baş tê de dihête kirin bes çêdibîtin hatina werzê zivistanê pîçekê karî sist ketin. Em pêşbînî dikin di maweyê xwe de ev proje her du bi dûmahî bihên. Gelek spas Endazyar Xedîce Mihemed Rêvebera Rêkopirana Dihokê Pakê Rasta Xwe ji Dihokê Germe dabûn spas bû.